Heta ka min dayî te. Erê me erê wallah. Yani ew qaide ka Bira walla nizan dibe her tonik paket defterek avêtin ser wa gumrika ne 10,000 dolar. Kê avêtî ser kî mesulê gumrikê em nas nakin xwedê. Welat welatkî xerabe yû bê xwedî yû û kesik mesulê me tune yî. Mesulê me heba na wilo ev xerabî bi serê me nebe. Em jî mecbûr in. Em neynin xelk qebûl nakin û divê em ê bîn. Em ê jî bîn xelkê kirî me firoş xelkê negirî me li cihê we bihêlin xwe. Tiştek ji destê me dernakeve. Nebe kî mesulê sînora kî mesulê vî bajarî ez qey kes mesul tune yî. Pakê tena wê dijî yanî elhevil elcerrar yanî hîn wê bên wê gişa vaku elhamdulillah. Me min got xwediyê me tune bê xwedî ne. Em ana emûrê me destê xelkê xerîb de yî. Ewamirê me ji dervê tûr tê ne ji ne ji hundirê bajarê me tê. Ji bo pakêta javo, pakêta gulwaz me difirot bi deh hezara, ana divê bidim bi 13 hezara. Oscar me dida bi şeşa, ana divê bidim bi niha. Milano me dida bi hefta, ana divê bi deha. Marlboro me dida bîsta, ana bûyî 26 hezar. Hinek jê bûnî 30,000 û hinek jê bûyî 40,000. Û êsî me da, me êsî da 15,000 ana divê min bidî 20,000. Ev gumrik zêde kirine ser ji pişta vê xelkê dixwe. Bi rastî do esas em derketin ji bo genim. Îja got tedîl xistin sera genim dê ê xazûqek din li vî miletê xistin. Îja ana got wela sera pakêta û û cumrik û yanî îro do pakêt bûn. Sibê nanê, disib gazê, piştî wê ya wê besê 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 besê. Bira ser mesela va esarê pakêta vê do şiklik bû û vê ez vêm rabûn şiklik e. Em jî facên va esara yanî vay ana em jî serêk ji mer hatin tevlî ev serêk ji mer hatini jî ez wek geyrê xwe wallah ez nadim. Yanî ê min tişkî remzî ez davêjim ser. Bira serê pakêtê sed dist wereq ez bira bihem û ya jî bira ez bi rasmal bidim. Milet jî feqîr e. Yanî bihabûnik fehş e. Em cîhatê manewî hêvî dikin gi hikûmeta Sûrî bi, gi rêvebirî bi, gi kî bi, gi ser vî tiştî bisekinin. Ne bes ev tişt, hemû tiştî. Milet te'del wa hatiye. Ev mûsim baş gi ev mûsim îsal hat, gi mûsim nehate elemê hevdû bixwaraya. Baş ev mûsim jî vayê hatiye, ew jî li elemê herimandin. Em hêvî dikin gi hikûmet vê serê rake. Wê rake jî wê rake ji ber gi çi wana berê hesabê xwe kiriye se'rek mirî dane anayê çend sinta bilind bike wê alem wê bê wayê wayê çend sint bilind kirin ne kafî ye. Gilwas me bi deha dida. Me bi deha dida û min ha jî me dida te fêm kir hina ji îro ro 12 ye. Vêz bê se'r ji min hatî dibê bi 13 bi ê pakêta bi xwe gotî se'r ji vayê ji min rişandine bes bi 13 ez nadim. Ji Xwedê kufr e. Yanî bi rasmal jî ez bidim ez ê bidim. Oscar bi şeşa bû îro bi heşta ye. Gelek dikam heşt û nîva didin. Extemar bi hefta me dida îro bi deha ye. Cîtan îro bi sêzda ye. Ji te bêjim êsî bi pazda bû îro jî bi nozda û bi hîjda ye. Ji Xwedê kufr e. Û em hêvî dikin gi milet giş ve nexwe. A herî rast gi ve nexwe. Ji bo siheta xwe jî û ji bo bêrîka xwe jî. Çixare ji edetê gelkî ne baş in mujtema de bi rastî. Ez 46 salê min stazê meresiyê min, min tim tlavê xwe min min digot efdel adet mutalaa yî û esû adet çixare yî. Çixare bi rastî xasen haka bi rastî baleke ser mal malbatê. Yanî girdod malbatê ve xwe meaşeke çixareyê divê. Li alem çilo bikin, ev buhaya han, kîloya bacanan bi 18 hezar ay. Tetesewer di malkê du însan çixare vexwin, Do piçik bikî bigire piçikî. Yanî pakêt bi rastî çixare bûyî barik barik der mesalê siha û nexweşî ber. Seretana sedî not ehed esbabê na çixare yî. Çixare edetek gelkî ne baş e. Ez hevîdar im qewanînên dewabitin deynên nehên xas em cîrê biçûk çûk çixare vexwe. Wel xerîb fil emr el vir rûnên miezim keçik û xortê wê derba zarokin xwe emrê we 12 sal çixare vedixwin. Edetek gelkî ne baş e ez didê wê nam bi rastî.